Şehîd ronahiya riya me ne. Ji bo çapamenî û raya giştî. Weke tê zanîn em di nava meha komploya navnetewî ku di şexsê Rêbertî li dijî gelê Kurd hatî pêkanîn de ne. Di roja îro de bêhes û îradeya Rêbertî û gel ev komplo heta astekê hatiye şikandin. Pêvajoya ku em tê de derbas dibin pêvajoya dîrokî li Rojhilata Navîn ku her tim bûye cihê talan û wêranê. Herî zêde bûye cihê şer û êrişan. Heya roja me ya îro şerê ku heyî bi xwe kaosa herî mezin daye çêkirin. Di demek wiha de Rêber Apo wek her car bi hêz û felsefeya xwe pêvajoyek nû daye destpêkirin. Di vê pêvajoyê de hemû gel li Rojhilata Navîn bikaribin wekhev bi nasname û çanda netewa demokratîk re jiyan bikin. Em jî weke civaka Kurd bi raman û hizrê Rêber Apo berxwedayîna xwe dikin û û ev hebûnê ji tevayî cîhanê re îspat kirine. Dema em li dîroka Kurdistanê dinêrîn gelek êş û jan li ser vê erdnîngariya bi awayekî sîstematîk hatine pêkanîn. Bi taybet sedsala dawî ev yek gihişte asta tunekirina civakî, çandî û hemû berhemên jiyankirinê. Di demek wisa de bi pêşengtiya Rêber Apo de ev sehm û tirsa ji dewletê hatî şikandin. Êdî ev sîstem ji aliyê keç û xurtên Kurdistanê ve hatin lêpirsîn û li dijî vê têkoşînê şoreşgeriya bi şêweyê gerîlatî hat pêşxistin. Bêjî Serok Apo! Bêjî Serok Apo! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jiyan nabin bê serok jiyan nabin bê serok jiyan nabe.